Meha rojiyê li gundê Tilzîwanê dest pê dike. Di danê sibehê de gund bêdeng e. Piraniya gundiyan di xew de ne û hindek ji wan li bajêr in. Tevger esrê dest pê dike. Xelkê gund digihêjin hev li ser bênderan. Xalê Mihsin jî pêdiviyên şîvê ji bajarê Qamişlo digihîne mal. Rojiya berê bi rastî gelek ezab hebû. Çima ezab hebû? Heyva tebaxê, temûzê, payîzî de wext yanî wext çîkî cê re nebû û wedê kar bû. Wadê bêndera bû, wadê şal dikişandin û paleyî dikirin û û tu zanî cercere bû. Eşk û zanî meşeklê berê ne mesele bû. Xwedî îro mirtah in. Bi rastî em îro mirtah in em ti karî nakin. Carna jî heta saet 11 12 em di xew de dimînin. Heta em ji ber xwe em dirabin. Belku ti kar nîne. Di esra teng de jin berê xwe didin pêşgehan. Diya qehreman fitora mala xwe hazir dike û îro şîva wê goşt û birinc e. Xwedê me îro me ferûc çêkiriye û me birinc çêkiriye û me zelete çêkiriye û me xwe nîsk çêkiriye. Lê piştî sê çar roje dî vê cemê goştê giran çêkin. Em ê berxa çêkin, em ê kutilka çêkin, em ê şamborekan û taweye û şîva xwe çêdikin, em hazir dikin û em li hêviya fitarê ne. Heta mala bang dê em ji xwe re derdikevin, em li mêja dikin, Quranê dixwên yê got zanibê û yê got dî em Em ji xwe re derdikevine devê derî ser geya dirûnin heta mala bang dî. Beriya şîvê gundî li ber deriyan digihêjin hev li hêviya fitorê ne. Lê diya qehreman lez dike ji ber dema fitora tişt nemaye. Xwedê du fer û sê fer û cime çê dikirin ji sê hevdu direvandin. Êdî hene hene me ne sê sê bûkêm, sê kurê zarokêm li wê dê ne 16 17 kuletêm li wir in. Em kur ez û kurikê xwe û pîreka xwe li vê dê me ne pêşe zarokê çar zarokê me ne hûn heştin ser. Derê. Weke zêrê ku her rojî dihat kufletê me elhemdulillah dor bîsteka bû. Xwedê rê nebûm ser xwarinê rûnin. Hinek dirûnişin, hinek dimanişt bû, hinek hat xwar, hinek hat xwar, muhim dawet bû li cem e. Lê wela aniha kes nemaye li dora me em pê şeşek mane xwarina ku em çêdikin nîvê xwarin çêne em çênekin û zêdeyî me dimêne û kes nîne bixwe. Piştî fitora gundî berê xwe didin mizgeftê û mêja terawîha dikin. Berê bêtirî 40 kesî li vê mizgeftê digihiştin hev. Û di paş re li odeyên gund rûdniştin. Lê îro piştî krîza Sûriyê û koçberiya gundiyan, tenê ev kesana bi hev re şevêrkên gund derbas dikin. Hejarê Seyid, Rûdaw, Gundewarên Qamişlo.